Ji Rojavayê Kurdistan bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Wekî destpêk ji bona tevahiya gelê xwe dibêjin Rojbaş bi hêviya rojekî xweş û geş we re hêvîdar dikin. Di xeleka xwe ya îro ji bernameya Rojbaş Kurdistan balê dikişînin li ser du mijara. Mijara me yekemîn girêdayî bi dawîkirina sala yekemîn Li Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê bal dikişînin li ser wê, gelo ev sal salekî çawa derbas bû, xwendekar tê de fêrî çi bûne, pêre pêre jî çi xweyse zehmetî hebûn, çi xweyse kêfxweşî di nav de jî hebû, mamosteyê ku wan fêr dikirin asta wan çawa bû, li gel me hem rêveber hem jî xwendekar hene dikarin nirxandin ji bona sala yekemîn ya xwendinê bikin. Mijara me duyemîn jî girêdayî karê desta ye. Lê destpêkê mijara xwe yekemîn bi we re din parve kirin, mêvanê xwe jî ji wir din nas kirin. Mêvana me yekemîn mamoste Menal Mihemed Emîn e. Tu bi xwe jî hevseroka Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê ye. Ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş Sirçan. Hûn çawa ye rewşa we çi ye? Baş e derbas dibe her bin spas. Gelekî spas dikin. Mêvanê me yê duyemîn jî Beyar Dimilî ye. Xwendekarê beşê muzîkê ye. Ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş. Hûn çawa rewşa we çi ye? Baş in spas hûn baş bin em jî baş in. Baş in gelekî spas dikin. Spas dikim. Gelekî spas. Mêvana me yê sêyemîn jî Aya Hesen e, xwendekara beşê şano ye. Ji bo te jî dibêjim roj baş Aya. Roj baş. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Spas temam e. Gelekî spas. Mamoste Menal destpêkê em ji me dest pê dikin. Sala xwendinê derbas bû. Salekî Kêm zêde em dikarin bêjin serkeftî bû ji ber yanî me bi xwe jî serdan kir ku çawa xwendekar ezmûnê xwe bi dawî kirin roja dawî jî ji xwe hate şopandin û bi xwe jî xwendekar li vê deran ew bi xwe jî dikarin baş baş nirxandin ji bona sala xwendinê bikin wekî destpêk sala yekemîn em ji bona we dibêjin pîroz be gava yekemîn hate avêtin ji bona sala yekemîn tiştekî bibêjin çawa bû bi çi qoyse zor û zehmetî kêfxweşî hate derbaskirin kerem bikin. Serî dem spasiya we dikin ku derfetek wiha vekir em jî di ser qenala Stêrk TV ji bo peymangeha bilind hindek nirxandin yan jî rewşa peymangeha em bênin ziman û qedandina sala yekemîn perwerde li peymangehê em li tevahî xwendekarê xwe dubare pîroz dikin heman demê li mamostê me çi kesekî derbarê peymangehê de ked û xebat dayî. Em li wa jî pîroz dikin, em li gelê xwe pîroz dikin ku bi rastî jî çavê we her lê bû ku îda hunera me bi rengekî akademîk bê perwerdekirin. Ji bo sala yekemîn ya perwerdê li Peymangeha Bilind ya Hunerê em dikarin bêjin gavek dîrokî bû. Di rewşinê gelekî zehmet de peymangeh hat vekirin. Wek hûn tev jî dizanin Rojavayê Kurdistanê di rewşeke gelekî zehmet re derbas dibû. Him êrîşên rojane Ji aliyê dagirkeriya dewleta Tirk ve li ser me dihatin meşandin him jî pêdiviyên ku gerek peymangeh pê werê vekirin di nav destê me de gelekî kêm bûn him jî ji bo peydakirina kadirên pispor di beşên peymangehê de bin xwendin. Bes em rixmî wilo jî em dikarin wiha binirxîn ku saleke gelekî serkeftî bû bi gavnê pratîk gelekî mezin hatin avêtin. Heman demê de jî em dikarin bêjin sala me ya xwendinê ya yekemîn bi asteke baş û em dikarin bêjin heta astekî bilind jî hat qedandin. Belê. Yani wek we kerem kir baş bû û kêmasî jî hebûn. Pêre pêre em kêmasiya bêguman nas dikin. Beyar ez werim cim te ez wê ji te pirsim. Pîroz be qedandina sala yekemîn. Beşê te muzîkê çawa derbas bû di sala xwe yekemîn de? Pir baş bû yanî me gavek baş avêt. Li gorî min ez behsa xwe bikim yanî ji dema zaro bûm ez di nav yanî malbata min ez ji malbatek hunerî me bavê min ew jî hunermendekî kevin bû lê nema ev rê dewam kir ji ber pirsgirêkê rejîma Be'sê yani Mixabin yanî nediştin ku em bi zimanê xwe tiştekî bikin, ne strana bêjin, ne em ji xwe armanca dijmin ew bû ku zimanê me tune bikin, ku çanda me tune bikin ji bo ku em neyên naskirin. Lê wa berdewam bû bi saya wêjevanê me, bi saya em bêjin rewşenbîrê me, bi saya mamosteyê me, bi saya çi kesê ku zimannas ku zimanê xwe parastin, zimanê me parastin, zimanê kurdî, çanda me parastin, heta îro wan berdewam dikin. Ji nifşekî derbasî nifşekî bû heta va gihaşt nifşê me em jî vê riyê berdewam dikin û me bi riyek dirust û resen berdewam bikin înşallah. Ez behsa xwe bikim ke em bêjin di beşê muzîkê de min gelek guhertin di xwe dît. Yanî min berê çawa huner bi kar danî û ana çawa bi kar tînim. Yanî heta astekê berê min şaş bi kar danî. Yanî. Ez giham astekê ku em fam kirin û huner yanî hunerî ne tenê strana bê jî yan dengê te xweş be. Hunermend divê kesekî bi rastî hunermend ji ber ku gotina hunermend ji her kesî nayê gotin. Ez hana yanî ez ez nû dixwe dibînim ez bûme heta astekê ez rihê hunermendiyê dixwe dibînim yanî. Ew jî bi saya peymangeha bilind, bi saya em bêjin mamostê me, bi saya Ev perwerdê ku em tê derbas dibin heta yanî bi saya wa tişta ev qa guhertin di me çêbûn. Min gelek encam girt yanî em bêjin ke min sala yekê bû gelekî baş bû ji bo me ji milê zanista muzîkê ji milê ku min nas kir zê çawa hunerê bi kar bînim bi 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 çi rengî Ana em dikarim bêjin ez riya rast digirim hêdî hêdî. Ez zanim bêjê çawa xwe bi rê ve bibim, çawa hunera xwe bi rê ve bibim. Ji ber ku huner ew nameyekê di civakê ti hunera bê name sexte dimîne. Yanî zû tê kuştin jî yanî. Armanca min ew ku ez nameyekê bidim civakê ku ew name bi mene bi ez fêdeyekê li civakê bikim, ez Bikaribim wê nameyê sax bêlim yanî heta ji nifşekî derbaş wek çawa zimanê me ji nifşekî derbaş nifşekî bû çanda me em dixwazin ev jî ew bi yanî ji xwe hunermendê ku ne afirîner bi ew nabe hunermend lê heta çi astê ku ew afirandina te bike rast bi ana jî em li ser wê kar dikin û car de ez dibêjim ji bo min jî ji bo hevalên min jî me gelek gavnî baş avêt û hîna berdewam ji xwe xwendina me sala yekê ye û Heta em bi dawî bikin wê milet bibîne înşallah û em di xizmeta miletê xwe de bin lê bi rengekî rast. Bêguman. Beyar ev sala yekemîn e beşê hunerê çend sal in beşê muzîkê bibûre? Li gor yanî Li gor tiştê li ber destê we niha tiştê ji ber hatiye gotin. Li gor quralê peymangehê ez bêjim sê sal in lê em nizanin yanî ji ber ku cara yekê ye tiştekê wiha li Rojava ve dibe Tiştekî pîroz e ji xwe. Bêguman cibarî heta quralê me rûnin, heta em riya xwe baş nas bikin, belkî salek zêdetir bi, ne zêdetir bi, çi mişkîle tune ji xwe em cihê me gelekî xweş û em neazin yanî. Belê, hûn cihê xwe kêfxweş e. Yani dema yek li cihê xwe nerehet be jî mamoste, ekîd yanî ê bêje kîjan hema ev sal biqede û ya din biqede ez zû jê xelas Ji xwe em fêrî wê derê bûne. Em Mamosteyê me dibêjin her malê xwe îstirahet bikin em bêna wala narin. Belê. Ciyê wan xweş rastî. Yani dema ku em rastî ser torê medya civakî dibînin ew bi xwe li Dêrikeyê jî cihekî pir xweş e. Em werin cim Aya jî ez wê ji te pirsim Aya. Tu beşê şano tu bêtir di wî milê hanê de dixwîne. Sala xwendinê ser te çawa derbas bû? Beşê şano berî wê te dixwend yan te dikir wekî beyar çawa ku hunermend bû bibûre stranbêj bû û meselen paşê tu bû şanogerekî ku tu beşê xwe êdî dixwîne. Bi rastî destpêkê de ev sal salekî pir xweş û pir xwedî armanc bî û serkeftî bî bi erênî û neyîniyê xwe. Ez wekî şagirta beşê şano destpêkê de ez nehatibîm beşê şano bixwînim û min di şano de jî kar nekirbî. Lê piştî ku ez derbasî beşê şano bîm bi rastî biriya mamosteyê me yê jîr û delal hiştin ku şano bibe armanca min û ez bêhtir Agahiya di aliyê wî de bigirim, bêhtir nas bikim, bêhtir xwe xwe tê de bibînim. Ji min re ev sal pir cuda bî ji ber ku berî niha min di kesayeta xwe de şano nedîtibî. Lê biriya peymangeha bilind ya hunerê min êdî dît ku şano di kesayeta min de heye. Ez ji şano hez dikim, biriya şano ez xwe îfade dikim, civaka xwe îfade dikim. Gavekî pir xweş bî ji bo min û yanî ji bo min û ji bo hevalê min tiştekî cuda bî û agahiyên nû bî yê ku derbarê şano de berî niha me nedizanî. Tenê me şano seresere fêm kirbî an jî agahiyên Ne ne ewqas girîng lê dema ku em derbasî perwerdeya rismî bîn li vir êdî me agahiyên rast em fêrî bîn em fêr bîn ku em çawa şano bi rengekî baş di nava civakê de belav bikin. Belê. Beşê şano jî çend sal in ez wê ji te jî bipirsim. Ew jî sê sal in. Sê sal in. Mamoste niha ez bawer dikim di peymangehê de beşê mozîkê yê şano û beşekî dî jî heye ne wisa? Ew beş yê çi ye û çend sal in agahî tu bi xwe bi me re bi parve kirin. Ji xwe xwendekarê me jî anîn ziman. Peymangeha Bilind ya Hunerê niha destpêkê stratîjiya me an bijîn plansaziya me ji bo sê sal in. Bi peymangehê de sê beşê esasîn hatin xwendin wek sala yekemîn me pê dest pê kir ew jî beşa mozîk, beşa şano, beşa sînema bû. Lê em e ji bo sal pêşiya me em hedef dikin ku du beşê dî jî nû em vekin. Bi rastî wek destpêkê jî me got gavekê gelekî bi lez û bez bû. Em dikarin bêjin wilo bi cedaret hat kirin. Gavek serkeftî bû. Armanc ji bo wê jî gelekî mezin bûn. Ji ber peymangeha bilind ne tenê em bêjin saziyekê çandî ye. Lê em dikarin bêjin peymangeha bilind ya hunerê cihek perwerdehî zanistî hunerî ye. Ku hunera me resen ya ku bi rastî çendê sala hatibû pişaftin, hatibû windakirin îda em dîsanê vejîn bikin him jî bi rengekî akademî perwerde bîn. Em me gor derfetê di nav destê me de me destpêkê sê beş tenê vekirin. Ew jî beşê me anîne ziman. Ji bo sala pêşiya me jî hazirî tên kirin ku beşê wênesazî resim bê vekirin heman jî dem govend jî. Ji xwe we jî şopand û anî ziman jî destpêkê ku sala yekemîn hat qedandin. Him coşek mezin him jî em dikarin bijin bi serkeftinek jî bû. Xwendekarê me jî di her sê beşa de yê ku cihê xwe girtin erê destpêkê hejmarek kêm bû him jî yê kesê xwedî mewhîbe bûn, kesê xwedî xwestek bûn hatin tevlî peymangehê bûn. Di wir de jî peymangeha bilind dema dest pê kir em em dikarin bêjim 60 xwendekarî, 61 xwendekarî dest pê kir. Lê dawîkirina wê hat tacîdarkirin 54 xwendekara. Xwendekarên ku ji peymangehê jî derketin yan jî dev jê berdan ew ji ber rewşên wan yên hindek malbatî hebûn, hindek meselê ewlehî hebûn. Him jî çend xwendekarek asta wa zêde lawaz bû, ne gorî xwendina hunerê bûn di wan beşa de. Ji ber wilo jî hejmara me daket 54 xwendekar di her sê beşa de cihê xwe girtin. Bi rastî jî di her sê beşa de xwendekarên ku dest pê kirîn yan jî perwerda xwe dibînin heta astekê dema hatî ne li ser esasê ku wî qasî bi rengê akademî bîn belkî gelekî got tenê me got xwestek bû tenê aliyekî wê hunerî hebû lê ema hatin coşa pê hatîn û rastî ku tiştek xweştir û baştir bûn girêdana wa bêhtir çêbû. Yani hem xwestin daha bêhtir bibin, daha bêhtir fêr bibin, daha bêhtir perwerda xwe bibînin. Ji ber armanca me ya sereke ku bi rastî jî em hunermendekî bi çandek azad perwerde bikin Peymangeha Bilindiya Hunerê de. Îda Wek huner ne tenê bi şiklê sînaî yan bi rengê sînaî bê destgirtin. Na tersî wan e huner bi rengê em bijin akademîk bê destgirtin, bibe malê civakê. Ji ber ev xwendekar siba ji vê peymangehê derçûyê vê peymangehê bin ew ê pêşengtiya civakê bikin. Û wek hûn zanin timî jî banka me ya esasî em dibêjin hunermend pêşengê civakê him jî bi riya hunerê em dikarin yekîtiya xwe ya netewî jî bidin avakirin. Ji ber wilo jî ji perwerdê bêhtir perwerda texasûsî em xwendekarê xwe li ser esasekî azad, çandek azad bê perwerdekirin wek kesayet jî bidin avakirin û bidin rûnandin. Halê hazir wek me got sê beşî esasî ne û armanca me du beşî dî jî em niha sala pêşiya xwe de vekin. Belê. Kam biçin li dosya xwe temaşe bikin. Yanî me baş baş anî ser ziman ku hevalê me serdan kirine û rojên dawî ji xwe hatine şopandin. Di riya dosya de ji bo bînerê xwe bidin pêşkêşkirin dubare li we vedigerin. Bînerê me ji xwe dosya me yî taybet jî hevalê me ji me re amade kirine kam binerin. Çi di riya dosya de hatiye amadekirin bi hev re li temaşe dikin. Navê me Edhem, Edhem Şêxmûs ji bajarê Qamişlo. Endamê sala yekemîn ya Peymangeha Bilind. Ji xwe îro yekê meha hefta, yekê tîrmehê salek me bi dawî bû. Di nava kar û xebatên Peymangeha Bilind a Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê. Xwe bi salekî me em di nava vê peymangehê de cihê xwe digirin. Di sala yekemîn de rastî jî pir zehmetî hatin derbaskirin. Amûr nû bûn, şêwazê xwendinê nû bû. Ji bo me barekî giran bû. Lê piştî dawîkirina sala yekê ber bi sala duyem ve em diçin ji xwe. Rastî jî cê kêfxweşiyê, cê serbilindahiyê ku me salek di vî temenê de em wekî ciwan bi giştî di nava vê peymangehê de me salek bi dawî kir. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan em niha mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Beyar em werin cûm û ez wê bipirsim. Yanî Beyar Dimilî di nava civaka Rojava de beriya ku biçe peymangehê dihate naskirin. Tu bi xwe dengbêje, stranan dibêje, di riya bernama de, di riya malpera xwe de. Yanî heta astekê dengê te hatiye belavkirin di nava civakê de. Te bi xwe jî anî ser ziman beriya tu biçe peymangehê û piştî tu çûyê Pir guhertin di kesayeta te çêbû. Di vî milê hanê de bêguman kedekî mamoste û kesên ku li ser peymangehê disekin kedekî wan heye heta ku hişt ev kesayet were guhertin. Û bêguman guhertina wê jî ber bi milê erênî ve ye ne bi milê neyênî ve ye. Ez wê bipirsim, mamosteyê we rê û rêbazê têkiliyê di navbera we û wan de çawa ye? Asta mamosteyê ku we perwerde dikin, we fêr dikin, astekî li gor hûn wekî xwendekar hûn çawa dibînin? Ji xwe ji bo mijara mamosteyê me silavê xwe ji wan jî dişînim. Yanî ez gelekî bi wan serbilind im. Mamosteyê me ji xwe bi navûdeng in. Yanî mamosteyê me jî kesnî mamostenî pispor in û hem hunermend in jî yanî dikarin bêjin bi sala karê hunerê dikin. Zanin bê çawa gavê xwe davêjin, zanin bê çawa dihêlin em jî çawa gavê xwe bavêjin. Yanî beriya ana jî min got, min got hunermend kengî dibe hunermend dema ku biafirîne. Heta çi astê rast biafirîne. Mamosteyê me jî kesnî afirîner in. Afirîner in yanî bi rengekî gelekî rast. Ez nizanim heger ez wan bi nav bikim jî kesnî bi nav û deng in û yanî gelekî pispor in û yanî cihê wan e. Bi rastî yanî heta astekê baş jî cihê wan e ew cih. Yanî Gelekî ez bi wan serbilind im yanî. Belê. Ji me re pêşeng in yanî. Bêguman. Ez wê bipirsim Beyar, mesela niha hûn çi fêr dibin? Tenê deng e, nota ye, mozîk e, stran e, mesela bêjin awaz in, nivîsandina strana ye û her wekî din hûn çi fêr dibin? Ji xwe dema min got jî min got berê berê jî min riya hunerê min karê hunerê dikir lê bi rengê yanî şêwazekî şaş bi kar danî. Ew bû ji ber ku şaş bû? Ji me me berxîn. Ji ber ku dema min got jî hunermend divê kesekî afirîner be. Ê min tiştek nediafirand. Min stranê hunermendê hewerdora xwe digot. Min stranê. Çanda hinek stranê hinek çanda bi kar danê ne çanda me bû. Yanî dema gava ku ez hunermendê vê civakê bim, dema ku ev civak tifê de ji min nebînin ez ê çima hunermendê vê civakê bim? Yanî em bêjin me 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 tiştê herî sereke ku em bêjin me re gerek li çanda xwe vegere. Yanî ew rih di min de nebû yanî. Car carna mesela min digot min digot ê ez ê bigêm ku de yanî vay xelkê min nas kir, va hezkeriyê min çêbûn meselen. Dengê min hat belavkirin, ê ez heta kengî wilo bimînim, ê dûv re çi dibi yanî. Ez giham astekê min ji xwe re fehm kir yanî kengî fehm kir ew jî dema ez çûm peymangehê min got jî mamoste me pispor in, zanin bê çawa me bînin ser riya rast. Em ketin yanî gelek gumana de ê yanî Me me ferq dî. Ti kengî ferqa tişt nadibîn dema ku du tişt werim kêleka hev tu wê ferqê dibîn. Ê berê ew tişt nebû. Yani ew tiştê ku wer kêleka tiştê ku ez dikim nebû. Ji ber ku em yani hûn zanibî em çi rewşê derbas dibin em nû xwe ava dikin û destpêka riya em bêjin ku em Kurdistanek azad ava bikin bi hemî netewê xwe bi hemî çandê xwe rengek tenê ne nexweş e. Ana em reng reng dibin. Ji xwe car dî mijara xwe vegerin bo em şaş nebin. Erê. Mesela guhertina min xwe dît eno ew bû yanî min riya rast girt em ew tiştî hîs kir yanî û ji bo mijara em çi fêr dibin jî ji xwe em fêrî gelek tişta dibin. Yanî hunermendê gava ku bi zimanê xwe hunertiyê neke nabe yanî ez dibêjim dibe hunermendekî demkî. Lê anha em Armanca me ew ku em nav em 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 bi zimanê xwe her tiştî bikin û em çanda xwe nî resen ya kevin em nû bikin. Çi bi dengbêjê xwe be, çi bi bi stranê xwe nî berê be, bi stranê xwe nî gelêrî be, folklorî be. Em ana armanca me ew ku em stranê xwe nî berê derbasî nifşê xwe yî nû bikin. Mana me got jî me got tiştê me hatin parastin ji nifşekî derbasî nifşekî dibû ew jî ana karê me yî ku em vî tiştî biparêzin em derbasî nifşê nû bikin. Û armanca me ez çiqasî bêjim jî belkî neyê ser ziman ji ber ku armanca me gelekî mezin ne armancek biçûk e û gelekî xwedîbar e. Yanî barek gelekî mezin li ser pişta me yî me got jî hunermend pêşengê civakê yî dema got pêşeng be barê te gelekî giran dibe. Ana jî ew bar ser pişta me yî em Em dixwazin em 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 bizanin me çawa wî barî rakin yanî. Lê bi rengekî bi şêwazekî rast ne ne şaş yanî. Û em fêrî gelek tişta bûn ji xwe min got tiştê herî baş got em li hunera xwe nî resen vegeriyan. Her tişt bi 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 yanî her tişt bi kurdî xweş e, her tişt bi çiqasî tiştê xwe bi tiştê berê bigirê yanî girê bide ew qasî xweştir tê. Belê. Û car ez dibêjim armanca me gelekî mezin e lê hêdî dî wê xuya bike yanî hîna du sal sê sal pêşiya me ne. Belê. Em jî dixwazin bên heta wê gavê ji bo ku em bêtir zanibin bê me çi biaxivin jî. Belê. Em werin cim te Aya. Aya ez wê bibêjim yanî di nava civaka Rojava de şano nebû. Ne wisa. Yanî em her kes wê yeka hanê me jiyan kir, me qet şano nedîdît. Belkî kurt û kêmasî tê de hebûn û car carna jî pir kêm hebû tenê heger tê bîra mero tenê yê ku bavê teyar çêdikir. Ew jî pir bi zor û zehmetî heta ku peyda dikirin û me didîtin û me lê temaşe dikir. Di nava Şoreşa Rojavayê Kurdistanê şano pir li pêş ket. Mamoste çêbûn, xwendekar lê xwedî derketin, pir xwendekar û pir kesayet wan bi xwe xwe fêr kir, heger li ser înternetê bin, heger ji kesayetên din bin ku jê hez dikirin, ya wan bi xwe xwe fêr kir yan jî hêdî hêdî di nava çand û hunerê de hatin fêrkirin. Beşê şano jî di bikî nekî beşekî zehmet e, ne wisa? Yanî ji ber ku mirov her tiştî bi kar tîne. Tonê dengê xwe, laşê xwe, mîmîk rûyê xwe hemû tiştî bi kar tîne. Di wî milêhanê de hûn çawa fêr dibin? Fêrkirina we di peymangehê de dewlemendbûnek xist kesayeta we tî? Bi rastî ji ber ku wek te jî anî ziman di dema berê de an jî heta di dema niha de jî Ewqa şanoger nîn yê ku di nava şanoyê de kar dikin an jî şano ne ewqas li pêş e. Lewra barekî giran e li ser milê me jî wek em em wekî şanogerê yanî em di peymangehê de dixwînin barekî giran li ser milê me ji ber ku gerek e em xwe ji agahiya dagirin da ku em şanogerên pêşerojê jî ava bikin. Niha jî dema ku em dibêjin nûşan û navê şan tê dikeve li bala mirov belkî dibêje bi tenê em lîstikvaniyê dibin. Lê na gelek alî hene ku gerek e em wekî lîstikvan. Yanî bala xwe bidinê de an jî fêr bibin heta ku em karibin bibin şanogerinê rast. Niha ne tenê hunera lîstikvaniyê dibin lê belê em hunera axaftinê dibin, em têgehên şano dibin, wêjeya şano dibin, dîroka şano dibin û sînografiya heye. Ritm û nermbûna laş heye, pir girîng e ev tişt ji bo ku tevgera şanoger li ser dikê çawa şanoger zanibî li ser dikê tev bigere yanî. Û di aliyek din de jî em me dîroka Kurdistanê bir, zimanê kurdî, wêjeya kurdî me bir û dersê fikrî jî bingehê civaka demokratîk ev jî rolekî wê pir girîng heye ji kesayeta me weke hunermend. Yanî em fêrî gelek tiştan dibin. Ev tişt pir girîng in ji me re wekî hunermend û em jî hewl didin ku heta ji me werê em we agahiya li cem xwe kom bikin. Belê, beriya ku tu biçe peymangehê te karê şano kiriye? Na. Te nekiriye. Yekemîn car e tu di peymangehê de fêr dibe û heta niha şano çêkirine yanî bi rengekî emelî. We pêşkêş kiribin mesela li ser dikê. Heger dê peymangehê de be. Ji xwe ji ber ku sala yekemîn e me bêhtir bal kişand li ser tewrî. Me pratîk em li serî şixulîn lê bêhtirî xwe em li ser tewrî man. Ji ber ku mamosteyê me jî hinek hatin guhertin an jî bingehek rast ji xwe re nedeynabîn. Lê bi demê re me sererast kir û me bal kişand li ser pratîk jî. Yanî helbet pratîk û tewrî hevdu temam dikin. Lê di dawiyê de em wekî pratîk me kar kir. Şahiya dawiya salê jî me pratîk pêşkêş kir. Û wekî pratîk em ê bêhtir balê bikişînin li ser di sala duyemîn de. Belê. Te asta mamosteyê xwe wekî xwendekar tu çawa dibîne? Mamosteyê we çawa fêr dikin? Te asta wan têr û tije dibîne an kurt û kêmasî hene? Bêguman têr û tejî ne. Mamosteyê pir jîr in û xwedî bîreka berfireh û dizanin mamosteyê me tenê bingehek ji xwe re deynabîn an jî armancek ji xwe re deynabîn ku agahiyê li cem xwe hemî bidin me. Ji ber ku Ji ber ku em şagirtê sala yekemîn ji peymangehê ne, wa jî xwest ku wê bîra li cem xwe hemî belavî me bikin da ku em jî şagirtê pêşerojê bi eynî û agahiyan fêr bikin. Belê. Tu ji beşê xwe razî yî? Mesela destpêka tu çû peymangehê, te ev beşê hanê hilbijart yan li gorî ezmûnê ku hûn tê derbas bûn ev beşê hanê ji bo te hate pêşkêşkirin? Û tu ji beşê xwe razî ye heger ku ji te re hatiye pêşkêşkirin? Di destpêka ez çûyîm, min xwest ku ez cihê xwe di nava muzîkê de bigirim. Lê ji ber ku min di hunerê de kar nekiribî berî niha, zehmet bî ji ber ku muzîk gerek em wekî şagirt bingehekî me tê de hebe heta ku em karibin derbasî wê bibin. Ji ber ku ez di şano de bi ser ketim di fehsa muqabelê de, min xwest ku ez weke tecrûbe ino biceribînim. Bi rastî destpêkê de weke metirsiyekî li cem min çêbî. Ez tirsam ku tê de ser nekevim an jî salek saleka ji jiyana min wî lê derbas bibe bê bê ku ez tiştekî ji xwe re bigirim. Lê dema ku min tê de kar kir Min got jî min şan di kesayeta xwe de dît. Min min pir ez tê de ser serketim. Min zanî ku ez çawa şan û bi kar bînim êdî. Yê min ez kesekî pir hez dikim ku hestê xwe derxim û şan jî bi vî alî ve girêdayî ye. Lewra ez pir jê razî me û heta astekî ez tê de serketim jî. Belê, bêguman her û her serkeftinê ji bo nawe dixwazin. Mamoste Menal ez wê ji te bipirsim. Sala xwendinê ya yekemîn hate qedandin ya duyemîn jî ji xwe dest pê dike û pêre pêre ji te behsa du beşên nû kiriye ku hûn ê wan vekin. Pîlansaziyê we niha halê haziriyê ber destê we yê ku hûn dixwazin bidin pêşkêşkirin, we dane avakirin, li serê we nîqaş çêkirine em wan nas bikin. Ji xwe berî em derbasî bin em dixwazin derbarê sala yekemîn de hindek tişt jî parve bikim. We jî pirsî. Ji bo Peymangeha Bilind ya Hunerê sê sal in xwendin tê de. Me got sê sal in lê em e dema pêşiya me de dibe ku gor lazimî bibin çar sal jî. Lê niha plana me ya destpêkê de sê sal in xwendin. Di her beşekî de jî maddê we gor salê hatine belavkirin. We pir jî kir bes me xwest em ser de temam bikin. Ser bersiva xwendekarê me de jî. Me got her sê beşa de ji xwe maddên îxtîsasî tên dan. Hevalê me jî anîne ziman ku maddên bingeha çanda civaka demokratîk jî tê de tê dan. Lê terkîza me piranî li ser maddên îxtîsas e û ew madde jî werzî tên belavkirin, ser werz tên belavkirin. Gor her beşekî, gor taybetmendiya her beşekî maddê wayê îxtîsas hene. Saetê wa jî gor pêwîstiya maddê hatine belavkirin. Yanî maddê şano hevala anî ziman meselen hunera vegotinê ye, dîroka şano ye. Em bêjin heva werzê yekemîn de dîroka hunerê bi giştî ji her sê werza re hat danîn heta niha werzê duyemîn jî berdewam kir. Yanî em terkîz bikin ser vê ku maddeyên me ne tenê em hunerekî wilo didin. Gor îxtîsas posporiya wê maddê maddê wa tên hazirkirin û tê dan û him jî mamostê wa tên amadekirin. Heman demê minhacê wa jî pê re tê hazirkirin. Ji bo dema pêşiya me sala duyemîn helbet ji bo va xwendekarê sala yekemîn wê derbasî sala duyemîn bin plansazî di havînî de plansaziyeke dagirtî heye. Ew jî hedef û armanca me jî çi ye ku em ê wê dema havînî de em dikarin bi nav bikin dibistana havînî de yan em bêjin workshopekê em ê çêbikin yanî werşet emel em dikarin bi nav bikin. Di wir de xwendekarê me yê sala yekemînî ku derbasî sala duyemîn bin wê perwerde tê de dibîn. Lê em e perwerdeke dagirtî yanî bi rengekî komî jî bê hinekî mukesef bê yanî me plan kiriye ku di rojê de neh saet perwerde bên dîtin. Hedef û armanca me jî hindek valeyê ku mayîn hindek maddê îxtîsas de ku em temam bikin. Yanî werin termîmkirin. Hindek kêmayî ku man di sala yekemîn de di wê de jî têr û tijî bibin. Ji ber xwendekarê ku sala yekemîn derbasî sala duyemîn bê, gerek valehî pê re nema bê di ti maddî wî de yê ku pê re lazim temam bê tê de heta derbasî sala duyemîn bê. Ev ji bo sala yekemîn yê ku bibin sala duyemîn her sê beş. Her sê beş wê derbasî vê dibistana havînî bibin, perwerda xwe tê de bibînin û em bawer dikin xwendekarê me niha jî bi coşeke mezin li benda wê demê ne ku tevlî perwerdê bin. Ji ber anîn ziman jî we jî kerem kir ku îda nema dixwestin ji peymangehê herin. Ew qasî girêdana wa bi qismê waran beşê wa re hat çêkirin, girêdana wa wek xwendekar bi hevdû re çêbû. Xwestina wa xwesteka wa ku hîn jî perwerdê bibînin, daha bêhtir agahî bigirin, di beşê xwe de xwe xurttir bikin. Yanî li asta ku nema dixwestin ji peymangehê herin, her digot bila berdewam bê. Yani rexmî ezmûn qedan, salek xwendinê qeda, him dixwestin bimînin. Lê ji bo sala yekemîn em dixwazin balê bikişên ser wê. Ji ber beşê me yê wênesazî yê resim tê vekirin, him jî yê govend. Hazirî ji bo wê tên kirin, ji bo peydakirina mamoste, ji bo hazirkirina minhac, ji bo pêwîstiyê lazim. Alavê ku ji her du beşa re lazim bînaya wê, cihê wê yê perwerdê tê de bîn ew jî li kêleka bînaya dî ya peymangehê tê amadekirin. Pêncê meha hefta, pêncê mehê vê mehê wê serlêdan dest pê bikin ji bo xwendekarên nû. Him ji bo beşê heyî yê berê heyî her sê beşê esasî û her du beşê nû jî serlêdan wê dest pê bikin heta bîstê mehê. Piştî bîstê mehê wê em dikarin bêjin dîsanê wek workshopek piçûk yan jî heftiyek danasîn ji bo beşên peymangehê de wê werin perwerdekirin tê de yan jî werin xwendin di her pênc beşa de. Hedef û armanca me jî çi ye ji vê heftiya ha? Da xwendekarê ku werin perwerdê bibînin yan jî derbasî hevdîtinê bibin, fehs muqabelê bin, ne wilo çavgirtî werin yan nizanibin wê çi ji wa werê pirsîn yan jî çi tê xwendin li vê peymangehê yan jî ku tenê ji dibistanê hatibin nûkanê bekelorya sefa dozdeha xilas kiribin tenê hezkiriyê hunerê bin lê em e ti agahiyê wa berê nebin hindekî em wa hazir bikin ji bo hevdîtina peymangehê ya ku pê werin qebûlkirin. Xwendekarê ku niha dixwazin hezkiriyê hunerê, xwendekarê ku dixwazin perwerda xwe di van beşa de bibînin, him jî di peymangeha bilind ya hunerê de bi rengek akademîk hunerê bibînin, ji pêncê mehê dikarin serlêdan bikin. Piştî ev serlêdan qedand û piştî me heftiya xwe ya Danasînê jî qe nadin wê derbasî hevdîtinê bibin. Di wê hevdîtinê de. Dibêje jêhatiyê wa wê werin xuyakirin û gor wê jî wê ser beşa bên belavkirin. Pey wê re jî îda ji xwe ca yanî em dikarin bikin ser du merhela me çêkirine ser du qonaxa. Xwendekar ev yê ku niha hîn bekeloriya bar heye ji ber îsal şert û mercekî me yê esasî ku xwendekarê bên peymangehê ku herî kêm bawernama bekeloriya bar hebe. Jêhatiyê wa jî hindekî hebin. Yê ku berê jî standibin dikarin eme temen gereke ne kêmî 18 salî bê û ne zêdetirî 26 salî bê. Yanî di navbera 18 û 26ê de bin. Qonaxa duyemîn ya ku em ê serlêdanê dîsa dest pê bikin ew jî be xwendekarê ku îsal derçûyê bekeloriya bin ku werin serlêdanê heman plansazî ji bo yê wa jî heye. Hem dema serlêdanê heye hem jî danasîn heye hem jî hevdîtin heye. Lê gor wê nake jî em ê îda ji xwe ser malpera xwe belav bikin. Dîrokê serlêdanê, dîrokê hevdîtina. Hedefa me ya ku em niha de me dest pê bikir ji ber ku xwendekar ji niha de serlêdan dikin. Ji niha de jî dipirsin. Ka gelo kengî wê derê peymangehê vebê, ka gelo kengî hûn ê dest qebûlkirina xwendekara dibin. Em em dikarin bi giştî bêjin ev sêmhê havînî Wek haziriyê me dagirtî ne yanî ji bo amadekarî ji bo wê gelekî tên kirin. Em yanî bê sekin bê navber em ê vê navbera havînî dagirtî wilo derbas bikin. Belê. Mamoste bixwaze di dawiyê de jî bangawaziyekê bişînin kerem bikin. Ji xwe bi rastî jî ji derbarê Peymangeha Bilind ya Hunerê de em dixwazin daha bêhtir him hevpeyvîn çêbibin, hin hevdîtin çêbibin. Ji ber bi rastî bêhtir were naskirin, ji ber hîn gelek kes nas nakin. Ji xwe di şahiya vekirinê û girtinê de jî dîsa me bal ser kişand ku ev nakê cihekî hunerî ye ji bo nifşê me yê pêşerojê yê ku rastî jî wê bibin pêşengê hunera azad. Em ji niha de dibêjin çi kesê hezkiriyê hunerê, çi kesê daxwazê we heye ku bi rastî jî îda di van beşa de yê hunerê bi rengekî akademîk perwerda xwe bibîn deriyê peymangeha bilind vekiriye. Em e ne tenê ji bo Kurda ye, ji bo hemû pêkhateyên ku Rojavayê Kurdistanê jiyan dikin, him Bakur Rojhilatê Sûrî, em tevayî Sûrî û deriyê Peymangeha Bilind him ji bo mamoste, him ji bo xwendekarê din jî vekiriye ku her çar aliyên Kurdistanê tevahî ne tenê Rojava, her sê parçê dî jî him Ewropa him derve. Yanî pêkhate Ereb dibe, Kurd dibe, Suryan dibe, Pêkhateyên dî jî dibin çi yanî bê cudahî navbera navbera ne ne ol ne bawer ne kes kî bê deriyê peymangehê ji bo ya vekirî heman demê mamostê ku di van beşa de serpêhatiyê wa heyî posporê posporê vî karî derê peymangehê vekiriye ku tecrîba xwe bi me re parve bikin em jî li benda wan in. Gelek spas dikin. Beyar bixwaze herî dawî tiştekî bêje bange ya nameya te hebe kerem bike. Ji xwe ez her tim bangê dikim. Belê. Ez deriya malperê xwe jî bangê dikim û têkiliyê min navbera têkiliyê min ku bi hevalê min hunermend re hene pir hene. Ez timî banga xwe ji wan dikim jî. Banga min ew ku em ew jî werin riya rast bigirin. Yanî piştî tecrübeyekê ez dibêjim heger min ev rê rast nedîtiba ji xwe min berdewam nedikir zaten min ew bang jî nedikir. Banga min ji hevalê mir, hevalê min hunermend bi taybet ku ew ji wer bibin destê me nêdî diwa. Em dema ku destek destek bi tenê nikare li çepka xe. Divê em di dest bin. Ew ji destê me nêdî diwan e. Ez bêvî min ew ji destê xwe destê me xin ku em bi rastî pêşeng pêşengtîk mezin ji civata xwe bikin û em zanin bê çawa hunermend em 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 çawa hunerê bi rengekî rast bikar bînin û em rastî hunermend bin ne tenê bi nav. Belê gelekî spas dikim. Spas dikim. Gelekî spas. Aya bixwaze herî dawî tiştekî bibêje nameya te hebe kerem bik. Di destpêkê de spasiya hemû mamosteyê xwe dikim û hemû hevalê ku bi min re bîn arîkar. Bi rastî ev Em yanî ez bi xwe ez li xwe bêjim ez pir şanslî me ku ez di Peymangeha Bilind ya Hunerî de dixwînim û ez yanî bangî hevalê xwe yê ku dixwazin ku şanoyê bixwînin gerek werin di Peymangeha Bilind ya Hunerî de bixwînin ji ber ku bi awayek berfirehtir meriv fêrî hunerê dike û kesayeta hunermend ya rast nîşanî Me wekî hunermendê pêşerojê dike û ez spasiya we jî dikim. Gelekî spas. Spasiya we dikin dubare. Spasiya we dikin. Gelekî spas. Serkeftinê ji bona we bêguman dixwazin di salên pêşerojê de. Gelekî spas dikin. Bînerê me spasiya we dikin ku we li vî beşê me temaşe kir lê beşê me yê duyemîn jî amade ye. Lê destpêkê em diçin li dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe dikin bi beşê xwe yê duyemîn em ê li pêşberî we bin. Temaşevan û xoşewîst û hêja û delal in. Dîsa em ê katekê û demekê xweş bi hevdu re derbas kin, bi dosya çîrok û bi serpêhatiyek din yek nû û em hêvîdar in em demek xweş û sûdekê baş em jê bigirin. Îro çîroka me çi ye? Dibêjin camêrna li ereba xwe, li seyara xwe siwar bûn û ji xwe digerin li vî alî li vî alî em ê herin ku em ê biçin ku bêguman cê ku dar lê bin, cê ku xweşî lê be, cê ku av lê be mirov berê xwe didê. Berê xwe dan daristanekê û çûn li wê derê ku mêşeva xwe li vir biqedîn. Lê ew çi wan çi dî çi li pêşiya xwe dîtin li wê daristanê? Dibê ew daristana han gelek meymûn, gelek qird li wir pir bûn, xuyayê cîh û warê wan bû. Belengaza çilo go çûn ketin nav kulmoza meymûna. Ka bê ji cûreyê gorêla bûn, bê ka ji cûreyê şîta bûn, bê şampazî bûn, bê çi bûn. Rebena xwe li seyara wan fitilandin û çûn û hatin dora wê ah wilo bûn. Ew seyara ma di nav xefka wan qirtka de. Rebena ketin tirsekê de, ew jî li camê wê dixin, li deriyê wê dixînin, dixwazin însan tê de ne, mirov tê de ne. Dixwazin wan jê derxînin, bi xezeb dirênê û cawlo li dorayê fitilîn û kirin ji xwe re nema destê xwe jê berdan. Rabûn wan çi kir, telefon vekirin ji kê rê? Ji kesê ku berpirsyar in bi wan re bûn, telefonê wan, mobaylê wan bi wan re bûn, got werin bi me ve bi Xwedê em ketine xefka meymûna de. Rabûn wan jî ji wan got, got netirsin netirsin, em zanin ev daristana han, em zanin bê çawa di rû tê, lê netirsin em ê niha bi wev bên. Ew jî dilê wan rehet bû, tirsa wan nema, got niha wê ew berpirsyanana bi me re bên, wê me xelas kin. Lê di vir de çi heye temaşevanê xoşewîst? Di vir de ew qirtkana ew ê ku ew otomobîla han, ew seyara han kontrol kirin û feqîra ku bera ji me re be. Ka wê çi fêde jê bikin? Wan di xwe di nefsa xwe de digot me ev tiştê han qezenc kir ma ji me re. Lê gelo wê ti fêde ji wê trimbêlê bikin, wê ji wê seyarê bikin? Ti fêdê jê nakin ji ber ku ew nizanin, bêhiş in nizanin. Di vir de penda wê çi ye? Ibreta vê çîrokê ne şert e û ne merc e û ne derûrak e ku kesin hebin, cemaetin hebin, desthilatdarin hebin ku tiştekî kontrol bikin, têxin bin destê xwe de. Baba newlo yê. Mesele ku tu karibe tu rêberiya wê bike, Tu karibî wê bigihînê weke dibêjê tiştê tu dixwazî ya tu nikaribi. Heger tu karibi gelekî baş e ya ku kes nikaribe ku meselê kontrol bike wek mesela wan meymûna yê tiştek nagihê wan ji te'ba wan pê ve wê ana berpirsiyan bên berrawandin wê dûrî wê seyarê bikevin tu fêde nekirin erê kontrol kirin bes nikaribûn bi rê ve bibin. Pirsgirêk ev e, mesele ev e, kontrolkirin û seyterekirin ne her tişt e. A herî pêwîst, a herî girîng ew ku mirov karibe tişt ket bin destê mirov de, mirov karibe rêveberiya wê bike û mirov karibe îdara wê bike ya na şixulê mirov ya şixulê van kesê wilo wek şixulê wan meymûna ye. Em hêvîdar in ku sûd jê girt û em nekevin xefkê wilo. Û heya carek din em hevdû bibînin, hûn bimîn di xweşiyê de û demê we xweş bin û gelkî gelkî bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, em mijara duyemîn jî li pêşberî we ne. Di mijara xwe yê duyemîn de wekî manî ser ziman girêdayî karê desta ye. Karê desta jî îro mijarekî wisa taybet e ji ber ku yê bi vî karê han radibe dayik e û keça wê nê biçûk e. Me xwest balê bikişîn ser vê mijarê gelo ev dayik ev jina han ji kengî bi vî karê hanê radibe? Di nava çi qîse zor û zehmetî ev karê xwe pêş xistiye. Pêre pêre jî keça wê ji kê fêr bûye. Keça wê bi temenê xwe pir biçûk e jî hûn ê niha wê bibînin. Ew bi xwe jî bi karê desta radibe, beşdarî pêşengeha dibe, tiştê pir xweşik diafirîne û di derbarê wê de jî bê guman di aliyê madî de jî qezenciyekê dike. Em bi hev re wan nas dikin, mijara xwe gav bi gav bi hev re didin nirxandin. Mêvana me ji xwe mamoste Meryem Osman e, karê desta. Di mamosteya karê destayî we te dibêjim roj baş. Roj baş. Tu çawa ye roja te çi ye? Sağ ol, elhamdülillah. Gelekî spas. Mêvana me yê duyemîn jî Pêlîn Azad Hesen e. Ew jî tu jî mamosteya karê desta ye. Yanî mamosteyekî biçûk e. Her wiha wênexêz e. Ne? Ji bo te jî dibêjim roj baş Pêlîn. Roj baş. Tu çawa ye roja te çi ye? Baş. Gelekî spas. Mamoste em destpêkê ji me dest pê dikin. Wekî destpêk ji mer bêtir ji bona karê desta tiştekî bibêje. Mesela çi qoyse sal in tu pêv radibe. Ji biçûkaniya te bû gelo yan ji ciwantiya te bû tu ji kê fêr bûye û karê te desta jî ber çava xuya ye. Sax bê Rebî. Wela ji biçûkanî de mewhîbe bû. Sefê niha ez necihîm sane ji mir derket ne li gor dilêm bû. Rabûm neqilan emeliye finûn nesewiyê. Finûn Nesewiyê ji ewa li ser Qitir derketim. Ez çûm Şamê min xwend mukemilan meheda emel yedewî. Ez wezifîm. Ji tewzîfê çend salkê çûm dewamê min nexweş hat, dîsa bi min nexweş hat. Li nû min kirin ansa resim. Ew divê ez ansa karê desta bim. Meşxela emel yedewî. Ê li vê de li Qamişlê tune bû. Hesren divê li Şamê wan dera. Ê rabû wela piştî çend salkî min kir ji xwe re şixul. Ewelen ser sefhata wa dişixulîm. Mecmuak me Meşariya Sexîra heye me li pêş hev dû dikir. Em gelek jin bi hev re bûn. Me ji xwe re mearid vekirin û bû ji min re kar jî û hem hîwayê jî. Belê. Mesela te bi xwe jî anî ser ziman dema tu bû mamosteya wênexêziyê. Ne li gorî dilê te bû. Çima sedem çi ye? Mesela ew jî her du kar ne nêzîkî hev in ma. Nêzîkî hev in û hij resim dikim jî bes gelekî bêtir ji karê desta morîka û menzera û tetrîz. Belê. Ez werim cim Pêlîn. Pêlîn re xwe pir xweşik kiriye. Porê xwe jî pir xweşik çêkiriye. Kê porê te çêkir? Xwe min. Xwişka te çêkiriye ne? Pêlîn tu ji kengî fêrî vî karê desta bûye? Dayika te te fêr kir yanî te dît dayika te çêdike te jê hez kir ya çawa? Ez dayika xwe mitî kirim. Tu ji dayika xwe fêr bû. Û tu ji kengî di karê desta dike? Zû de. Teqrîben. Yani ya giring li cin pêlîn gulîkê xwe bîn pêşî û pêş veke. Tu ji kengî di fêr bûye? Yani bû salek, du sal? Salek. Salek çêbûye. Dayika te te fêr kir. Û hemû tişt te fêr kir ya hinek tiştê biçûk tenê te fêr kiriye? Hinek tiştê biçûçik. Wek çi? Wek bazin û elaqe. Belê, hele wa pêş min. Ev pêş te, te fêr kiriye. Wekî din? Û ev. Eva çi ye? Elaqê telefon. Ê telefonayê. Tu wan çê dike? E. Tu çawa wan çê dike? Hele ji min bêj. Ez morîka dixim tata û tu dest dikirim û zirîla pê ve dikim. Tu morîkê xwe ji kû derê tîne? Ca min ji mir dikire. Ca te ji te dikire. Ji vê dera ji bazara Qamişlo dikire. Te îro ji mir jî diyariyek çêkiribû? Kanî? Belê. Ji xwe ev jî diyariyek bû ji Pêlîn. Yanî dest destpêkê dema min dît jî mamoste min got Pêlîn te çima navê Şêrîn çêkiriye? Ji min negot. Negot min ji bo te çêkiriye. Min got qey wisa ye normal çêdikin û difiroşin. Te dî ew bi xwe jî beşdarî pêşengeha dibe. Piştre got ev diyariyek min ji bo te çêkiriye. Gelekî spas dikim Pêlîn. Diyariyek pir xweşik e. Destê te sax be ji bo wê. Mamoste ez vegerim cim te ez wê bibêjim. Mesela mewhîbeya te pêşeya te ya jiyanî bandor li malbata te jî kirî ne wilo yî. Mesela em mînakekê dibînin ku keça te îro ew bi xwe jî peşdarî vê yeka hanê bûye, fêr bûye, ji vî karê desta hez dike. Hinekî bandora tiştê dayikê li ser malbatê ji te nas bikim. Dibê mal medreseyê hersî keçikê me hersî elimî ne. Bes ekter şî pêlî li û hij morîka dike. Êdî hij ta dikin. Bi bazinê ta çê dikin kemera şohî. Bi ta wa çê dikin. Keçika xwe me heyî wilo ez û ca xwe bi hev re kar dikin li nûm hîwayeta xwe jê kişand. Wêna ewel jî karê desta dişixulî ez jê elimî ji ca xwe û anan bi hev re dişixulin. Ca me, xwa me, ez. Keçikê me alîkariyê mir dikin, keçika xwe Mûlo ew jî alîkariyê mir dikin. Belê. Dayika te bêtir di çi dikar dikire? Dî mesela îhtîmal heye her mirovek û ji tiştekê hez bike. Hinek hene ji morîka, hinek hene ji tawek tanî ser ziman hez dikin. Hinek hene mesela ji tiştê ne pêwîst, ji qaşile û her wekî din mesela tabloya çêdikin. Dayika te ji hez dike û beşê te jê hez dike jî xuya ye, keça te jî morîka û yê din ji hez dikin. Xwedê ca me gelkî ji tiştê kevin ê tetrîz wa jê hez dike, şohiya çêdike bi ta. Tetrîz e. Morîk ew jî hermel. Wê hermel çêdikir. Îca ji bedêla hermel em morîkê teb datîne. Ji ber hermel ne ala tûl mûsimî ye. Îca ji bedêla hermel me ev morîkê giroverî teb me istixdam kir ji ber xera nabin. Beynema hermel bes wext di ser re herê hişk dibê hûr dibê. Tê bîra min ji berê ve tiştên wisa li mala dihatin dalqandin û bi hermel bû. Yani yê. Herkes xwe dişixulî. A. Erê bes ana bûyî şixul ne herkes zanê. Û tiştekî dî jî ez bêjim mesela ji ber ku ne herkes dizane berê mesela belkî malek du mal kêm kêm te didît yani ne her mal hebû. Lê niha em bala xwe didênê yê her kesê ku bixwaze vî tiştê ha li mala xwe pê bixemilîne dalqîne dikirin. Ev jî heye. Bûyî kar ji me re yanî bûyî şixulek ji me re. Em dişixulin û diaridînin ser Instagram mehelê em diaridînin û mearid ji xwe wextê ku çê dibin em dişarikin û xelk me nas dikin ser vê riyê. Belê. Em werin cim te Pêlîn. Pêlîn tu bi xwe jî di vê grûpa a dayika xwe de yî ne a meşarî sexîra, pîlanên biçûk. Tu bi xwe jî tê de yî. Tu di wê dera di çi rolê dilîze? Yani tu tê çi dike? Ez bazna û eleqa dîsa çê dikim. Tu çê dike û tu di wan Di pêşengeha de ew jî pêşkêş dikin. Û tu çiqasî ji vê grûpê hez di grûpa ku dayika te û hem bêjin dayika dayika te û xaltîkê te û xwişkê te tê de ne? Gelek. Tu jê hez dike? Tu bêtir wensa xwe û xweşbûyîna jiyana xwe di kû derê dibîne? Ekî tu der dibistanê jî ne? Erê. Û wekî din jî tu di vê grûpê de ye. Tu çawa wilo roja xwe derbas dike? Barîka va. Belê. Wekî din? Ez xwe wênesaziyê diresmînim. Lê çi çê dike? Her tişt. Wek çi? Wek mala, gula ji xwe re çê dikim. Û wexta xwe çi qeysî di ser derbas dike? Yani meselen te bazinekî tu çêke çi qeysa wext ji te re lazim e? Heta dixelas ke. Hindikek. Ewilî hindik bû ya ewilî zehmet bû? Ewilî zehmet bû di de ji min bû sehl. Belê. Û tu tenê ê wilo çê dike ya mesela jê zehmettir jî tu çê dike? Na. Ji ev tenê çê. Tivana tenê çê dike. Belê. Beriya em dest bi bernameyê bikin pêlî çi xweşik diştexilî û aneka jî tenê bersiv lo kurt û kurmancî tê dime. Ha bersivê te xweş in. Belê. Mamoste hinekî ji me re behsa grûpa xwe jî bikin. Yanî grûpekî wisa hûn wekî malbat tê de ne yan mesela wekî din jî heger tê de hebin? Gelek em sed û teqrîben 140 144 jin in. Heme taban ne gişkarê desta dişxulin. Bes em alîkariya hevdû dikin. Her yek ji me ixtîsasek wa heye. Ne bes ê morîka û ê tetrîzê wan e, ê seramîk henin, ê resim henin. Yanî her muşekel. Beşê wekî meselen bêjin yê pir zehmet di vê grûpa hanê de kîjanê ye? Xwedê tişkî zehmet wilo tune yê di grûpê de. Carna hinek te dî meselen bêjin beşer meslek wê yê seramîka ne? Ev ne zehmet e ji alî peydekirina tiştan. Na xelas ser tedrîbê tewîdê wana ne zehmet e. Belê. Û grûpa xwe ji kengî de ava kiriye? Xwedê şixulê çar pênc salê me. Çar pênc sal çêbûye. Û hema wisa hat avakirin ya mesela hûn bi xwe bûne mamoste û belkî hinek hevin xwestin werin cim we perwerde bibin, xwe fêr bikin, xwe bielimînin li cim we. Bi Xwedê mamoste Ranya belkî hûn wîna nas dikin. Wêna ev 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 meşrû vekir ku kamê giş bibin grûpik, alîkariyê bi hevdûr bikin. De'm ji hev re jî yanî hin hene meselen naşixulin, ne muwezzef in, ne tişt dikin, kirin ji xwe re kar û alîkariyê bi hev re dikin. Belê. Mamoste ez wê jî pirsim beriya ku em hinekî nirxandin ji bona karê te desta bikin. Mesela ev grûpa han di aliyê madî de derfet û de'mekî çawa da jina? Madî bi Xwedê yanî bes mucered ino her yekê de'm da me ino her yekê ji xwe re bişixulê em ê me'redkê vekin. Her fetrakê em ê me'redkê li cîkî vekin. Ev dibê wilo de'm nefsî jî û madî jî. Yanî dibê şixulek ji wan re. Belê. Em dikarin bêjin jinê ku tê de ne yanî zêdetirî 140 jin di vê grûpa hanê de ne. Mesela ji wan jinê ku belkî kar nekiribin di wê de ji xwe fêdakê û hem jî yanî çawa ez bêjim jiyana wan û roja wan wilo vala nar. Rast e. Ka em biçin li dosya xwe temaşe bikin û em vegerin. Dibe? Tamam. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiyê amade ye. Lê temaşe bikin dubare li we vedigerin. Gotinên pêşiyan Di dosya xwe de me di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Gotina xweş buhara dilan e. Mebesta vê gotinê jî ev e, Mirov bi peyvên bi wate, bi zimanê xweş û şêrîn dikare rewê mirov geş bike û li ser dilê wî gulên buharê bipişkivîne. Bi van gotinan mirov dikarî dilxweşî û hêviyê bide mirovekî, weke gurzeke gul diyarî wî dike. Peyva li rû, guneh efû. Di derbarê vê biwêjê de du guhertinên wê hene. Hin kes dibêjin rû bi rû guneh efû û hinek jî dibêjin gotina li rû guneh efû. Ev biwêj dibêje, Kesê ku li rûyê mirov biaxive ne kesekî xerab e, gunehê wî efû ye. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Mamoste ez wê ji te pirsim yanî geleke tişt niha li vê dera li stûdyo me pê daye xemilandin. Her tiştek jî dibe ku ji yê din cudatir be. Mesela hene yê ku bi morîka hatiye çêkirin, hene yê ku bi ta hatine çêkirin. Mînak em bêjin ev e spî. Ew çawa hatiye çêkirin? Çi qeyse wext mesela ji te xwestiye? Xwedê weqt dixwê gelkî dixwê. Ev ser sinarê çêdibê ta. Em sinarê çêdikin û em bi groverê ve dikin û dû de rîşika û morîka em çêdikin û datînin. Teqrîben Bes weqt gelkî dixwê. Çend ro mesela? Ne ne çend ro, çend saet. Çend saet? Bê sê saet dirê zê xweştir. Baş e. Erê. Bes a şixulê di nêvî de gelkî dixwê. Yanî baş belkî isbu'kê jî xweş tê diherî. Bes wekî dî na. Belê. Yanî ya nêvî herî bêtir ya bi ta hatiye çêkirin ew heftiyek ji te xwest. Bi sinarê tê çêkirin. Belê. Û yê din mamoste em hinekî wan jî meselen tabloyek jî heye. Lewhe jî heye. Ev lewha şamaran. Belê. Eva ya qumaş em tebiînin resm û em terizê morîka ser lê dixin û em datînin ser tep û dîkora dî ya tep ma tepa pê ve dikin morîka pê ve dikin. Belê. Ez ez wê bipirsim. Pirê caran kes bûne mêvanê stûdyo. Yê ressam bin, wênexêz bin, yê karê desta bin û her wekî din. Kî peşdar bûye ev tabloya Şahmaran çêkiriye? Mesela te bi xwe çima hez kir di vê tabloya hanê çêbike? Xwedê min jî nizanîbû Şahmaran çi mana wî nayê. Çîrokayê te nizanîbû. Çîrokayê min nizanîbû. Min nih nas kir. Ji ber gelkî dawet dikin wê ji min lêxin ka lewhakê Şahmaran. Ê min nas nedikir çi mesela ye. Te çi ser wê nas kir? Min nas kirin û belkî yanî zilimî û dûra bi kêrî xwe hat heyatik xwe neh çê kir. Ew jinek bû. Erê. Belê. Her yek tişkî dibêje bi rastî gelek e. Erê rast e. Jinek bû di nava civaka xwe de yanî li gor çîroka ez dizanim. Ha wek te got yanî her kes û bi rêbazekê jî dibêje. Di nav civaka xwe de bawer dikim nehat qebûlkirin. Tiştekî wisa heye. Diçe derdikeve yan jî bêbextî lê hate kirin. Erê, ji nav civakê derdikeve ji ber ti kesî jê bawer nekir û diçe di nava me'ran de jiyan dike. Piştî demekî pir dirêj nav wan de jiyan dike nîvê laşê wê dibe jin û nîvê laşê wê jî dibe çi? Dibe me'er. Ne pêlîn. Divê çîrokê zane? Tu nizane. Gerek dayika te çîrokên wisa ji te re bêje. Çîrokên yê Kurda û yên wisa bi wate pir in. Ve ji bo wê gerek tu van yek yek dizanibe. Tu çîroka çi zan hele ji min re bêj. Ji bîram çûn. Hele yekê bîn bîra xwe. Tu ji kîjanê hez dikî çîroka wilo pir ji te re hatî gotin, meselen dayika te gotiye yan jî ji televîzyonê tu bi xwe fêr bûye? A Silhfatê û Erneb. Silhfat û Erneb. Yanî keroşk. Gerek tu bi kurdî jî navê wan bêje. Silhfat bi kurdî çi ye? Û Erneb bi kurdî çi ye? Erneb keroşk, silhfat nizanim. Tu nizane. Ez jî nizanim. Hinekî navê wan jî dibe ku zehmet be. Lê ema mesela yê me berê jêr yanî digotin navnî cuda jî bi zimanê kurdî lê dikirin. Ema navekî wenî resen heye. Min aha ev bine kêmasiyek min e jî haneya tê. Gerek ez bi xwe jî wê zanibim. Ka te ji min çîrokayê bêje. A keroşkê û yê hêdî hêdî dimeşe. Em ê wilo navî bikin ew. Ji bîra min çûyî. Ji bîra te çûyî. Çima ji bîra te çûye? Ê te ya şengê û pengê nas dike çîroka wan. Ew jî nizane. Dayika te jî negotî ji te re. Te negotî jê re. Ez ji te re çîroka Şengê û Pengê bêjim. Şengê û Pengê çar zarok in û dayika wan heye. Tamam. Dayika wan diçe te nas kir hesim hat bîra te. Dayika wan dibêje ez ê herim ji wer tiştekî bixwim heta ku şîr têkeve guhanê min de û ez ê li we vegerim xwarina we ji wer bînim. Dibê derî li kesî venekin. Lê ew çi dikin dema ku gur tê derî li gur vedikin û gur wan dixwe tenê yek dimîne. Piştre dayika wan tê nas dike deri zarokê xwe ji zikê gur derdixe û vedigere. Çîroka yê pir xweş û pir bi wate ye û pir maneyê wê jî heye. Mana wê çî ku gerek mirov bi a dayika xwe bike. Ne wilo? Tu bi a dayika xwe dike? Tu çawa bi a wê dike? Ez gelkî wayê de dikim. Dibêjim vê neke ez vê nakim. Di alî xwendinê xwe de ji te re dibêjim bixwîn tu dixwîne? Ti refa çenday? A çara. A çaray. Di xwendina xwe tu serkeftî ye. Tu çawa dibêji mamoste? Di xwendina xwe tu serkeftî ye. Belê. Û bi a te dike? Elhamdulillah. Na pêlîn xuyayî jê hatiye. Belê. Mamoste min hinekî mijara xwe berdewam bikin. Mijara min jî mesela em wê bibêjin. Pir karê desta heye. Pir tişt li ber çava ye jî û pir tişt hene belkî me nedîtibe û pir tişt hene belkî hatine firotin. Pêşengehê ku di riya wê hûn peşdar bûne. Ti jî û pêrîn jî yanî wekî dayik û keça wê çend pêşengeh bûn. Di wan pêşengehê hanê de tiştê we dihatin pêşkêşkirin, dihatin firotin, hezkirina milet jêr hebû nebû? Erê elhemdulillah. Li nû her fitrakê têbînê modelên neh derketinin. Ji ber ser vê youtube, înternet maşallah. Yanî gelek tişta derdixînin. Xelk dixwazin em çê dikin em difiroşin. Tê bînê modelayê çû modelê nih derketinin. Em zêde dikin yanî. Belê. Mamoste em hinekî tiştên wekî din yê li ber çava jî em berdewam bikin. Mesela hin tişt hene wisa bi depa jî hatiye çêkirin. Ev zehmetiya wê ji bona we tune mesela di alî peydakirina tiştê pêwîst. Na bîdayetayê zehmet bû bi min re. Dûra hêdî hêdî bi min xweş bû yanî lê nû lê nû hişkirina min şixul ji kar re heye. Belê. Mewadeyê mitwefir in elhemdullah. Em Şamê tînin. Li vir belkî tune bin. Ne ala tûl mitwefir in. Em Şamê tînin ji Tirkî bê ji Kurdistanê bê. Ev zehmetbûnayê di vê tiştî de ev in û em ji derve tînin ne ji dimnê Qamişlê. Ku hebê jî meselen tê ana fetrak dî herê tê dibê ne may lê nû sê mehel tenê di Qamişlê digişî yani. Îca em ji derve diwesîn. Hew ev zehmet bûne bes karê dest mielimê. Û ne buha ne. Belê wela buha ne. Belê. Dema mesela em bêjin teba wê jî heye. Û tiştê pêwîst jî heger buha bin yanî buhayiya wê zêde be. Di firotina wê de hûn Yanî heqê taba xwe di wî milî derdixînin. Xwedê carna hin hene nizanin ino ev mewadî ha me baha aniye. Dibê çima wilo baha tînin. Dibê tişkî bêjin belkî ana hûn bikenin. Me'redek berî fetrakê me çêkir li Hedîqa Zatî. Pîrekek bi temenê xwe mezin bû. Hat got ev şamaram çi ye? Min Sehrayê na got rabû xeber da dibê aa ew serê we bi xwe. Ê me wextê me çêdikir me morîka çêdikir wilo nedikelifî. Min got ya dê wela doxtê we de mesela morîk wa erzan bûn ana weqt dixwê. Û hem mewad jî gelkî muklif in. Rast e. Yanî taybet Ew tiştê wilo nizanin mesela ev mewad biha tên ku min Şamê biwesînin rê jî yanî dixwe. Rast e. Yanî mesela tu bike neke hebekî civak di vî milê hanê de belkî hîna ew hişmendiya hanê ew nebûye. Hin hene gelkî yanî. Û hin hene jî dikirin yanî. Qîmetê wê zanin. Erê rast e. Ji ber dizanin bi te'bê bi hezkirinê hatiye çêkirin. Belê. Pêlîn ez werim cim te. Ka tiştekî din ji me re nabêje. Îro me dengê te nebihîstiye ha. Hevalê te ji karê te hez dikin? He. Çi dibêjin? Dibê tiştê te gelkî xweş kin. Û mamostê te? Ew jî. Te ti carî ji wan re çêkiriye? Na. Te çê nekiriye. Û ji wan wan ji te xwestî tu ji wan re çêke? Na. Hîn nexwestine. Pêlîn ji ber me dengê te nebihîst. Ka tiştekî tê bêje? Na. Min hest kir tê tiştekî bêje. Ji ber dengê te xweysî me nebihîstiye. Tu zane bistirê jî yan na? Na. Tu nizane bistirê jî. Bine Pêlîn. Piştî ev xeleka me bê weşandin wê hevalê te bibînin. Ew bêjin Pêlîn neaxiviye qet. Tê tiştekî bêj yan stranekê? Çîrok te negot, te stran negot, te hinekî qala karê xwe kir û te wilo qedand. Belê. Mamoste em vegerin cim we. Civaka me yani me behsa civakê kir me got civak car carna dibe ku mesela qîmetê tişta nas nake û car carna jî na civak qîmet pir dide. Û mesela ez wê jî bêjim heger ku beşekî ji civakê qîmet nedabaya we 5 sal di vî grûpa xwe de berdewam nedikir ne wisa ye. Belê. Di vî milê hanê de dema ku civak bi xwe piştgiriyê bide. Alîkarî, musaedak çawa ji wer tê ku hûn di beşê hez dikin hûn berdewam bikin? Yanî ne her tim mesela wilo bêjin ev karê we ji çi re ye. Mesela belkî carna di nava civakê jî wilo tê gotin ne. Dibêjin ma tê çi bikî ji vî karê hanê? Ev kar sûdê nade te. Xwedê teşcî gelekî heye. Gelkî me dişecîînin ser vî karî. Hema ştegalên xweş dibê destê te sax bê. Hema ev destê te sax bê ji me ji wek vî karî nedîtî li cem xêrî we. Tiştê kevin em vedigerînin. Me dişecîînin bi rastî. Belê. Armanca te, hedefa te tu wekî jinekê di vî karê hanê de çi ye? Xwedê emela min heye ez mehelkê mezin vekim. Dilê min tê de heye ez mehelkê mezin vekim û her tiştê bi dilê xwe ez çêkim. Tiştin hene mesela merov çêdike ew milet dawa tişna muheded dikin. Bes ê me ez dixwazim tişkî li gor dilê xwe çêkim. Yanî nas ez wax dibêjim. Erê rast e. Mamoste dema ku min têkilî bi te kir te gelek wêne, sûret ji min şandin ji karê xwe. Tiştê mezin jî te çêkiriye. Rast e. Wek çi? Min mekremî çêkirine, min deydîk çêkirine, deydîkê mezin e vê hedîqa wa. Ev mekremiyê ku şitla wa dixênê. Mekremîn hene salona tê danîn mezin in mitro û nîvek e. Perde bi min mekremî çêkirine. Ji bedêla perdê qimaş min ta çêkirine. Min hêlanek jî dît. Erê min çêkir. Te hêlan jî çêkiribû. Di vî milê hanê de mesela tiştê wisa mezin jî tên kirîn. Yani ji dervî tiştê biçûk. Belê tê kirîn. Belê. Bêtirî xwe kîjan tê kirîn? Tiştên wisa biçûk ji ber tu bikinek belkî hebkî buhayiyê ê mezin jî ekîd ji yê biçûk buhatir be. Rast e. Na ê biçûk bêtir dirin bi rastî. Mekremî li ino giran û weqit dixwe. Yanî ew hêlan kêmanî 15 roj ez pê bima. Belê. Ez ê werim cim te pêlîn. Dema me jî kurt maye. Me dengê te zêde nebihîstiye lê ema kurt û kurmancî te hin tişt mer gotiye. Di dawiyê tê tiştekî bêje, silavekê tu ji hinek ar bişîne, spasiyekê tu ji hinek ar bişîne. Tu naşîne. Tu silavekê ji bo dayika xwe dapîra xwe nabêje. Pîrka te wekî ku em bi zimanê civakî dibêjin. Tu ji bo wê tiştekî nabêje. Silavekî jêr bişîn. Nabêje. Pêlîn pir fedî dike. Spasiya te dikim Pêlîn ji bona peşdariya te. Mamoste te jî bixwaze herî dawî tiştekî bêje name yan jî bangawaziya te hebe ji bo her jinekê ku ser tiştê ku dimeşe hez bike û berdewam bike. Xwedê ez dibêjim her jin di malê de heye helbet tiştin li cem heye hîwaya ke resim bê karên desta bê ew xêr xêr fen jî ber rûnene li malê. Heta ku rûniştin ber ji xwe re bişxulin ne dûrî li malê bimînin û tu yanî mustehîl pîreke jinik tune bê û hîwayak wê tune yan tiştik ku bi destê xwe çêkî yan bi devê xwe. Gelekî spas dikim mamoste ji bo beşdariya te, destê te sax be ji bo berhemê ku te îro bi me re da parvekirin û spasiya te dikim Pêlîn ji bona beşdariya te û spas ji bona diyariya te jî gelekî spas dikim. Bînerê me ji xwe bê guman li vê dera jî em digihêjin dawiya xeleka xwe, bernameya xwe bi dosya xwe yê çand bi dawî dikin. Dubare spasiya tevahiya mêvanê xeleka xwe dikin, ji we re dibêjin hûn her şad bin.